وەکین زان ئەڤرو چل ڕۆژ دەرباز بوون سەر شەهادەتا هەر سێ جانگۆریên dawiyên Şêlatzêyê ku li 19/6/2020 li demjimêr 12 li gundê Sîdan hatbûne şehîd kirin ji balafirên faşîstên dewleta Tirkiye ve ku her sê hevala canê xwe li dest da li wêrê. Evro çil roj derbas bûn, Medvedevê bi xelkê xwe bêjîn û daxwaza lêborînê jê dikên ku em neşên bi rêw resmên berfireh vê ya dêsaq bikeyne ve ji sedema hebûna vê êşa koronayê ku me nevêtin qurbaniyê zêdetir bideyn. Daxwaza lêborînê ji her layekê dikeyn. Lê wekî malbat melbere vê ya dêsaq keyne ve wekî êvarana xwarinekê yan jî rêwresmeka rêpîvanê ya rêxistî bi sergorên şehîdan bête encam dan. Dîsa jî min klîbek amade kiriye ji peyva awazên min ji gotina hunermendê dengxweş, Aştî Nevzad ya hatiye tûmarkirin û klîb kirin. Dîsan supasiya stafê televizyona pêşmerge dikin ku erkomandîbûn kêşayîn bi îmkaniyetên xwe destpêkî û sade ev klîbe exiye berdest û pêşkêşî gelê me kirî. Hêvîdarim dilê malbatên şehîdan bîte û dilê xelkê deverê bîtin. Vêrê de min divê dibêjim hevxemî û hevsûziya xwe derdbirîn li hemberî her cangoriyekê, her şehîdekê Kurdistanê bi giştî û Şêlazê bi taybetî. Dîsan min divê dipat keme ve ku heta ev rojî gelê me li vêrê rastî vê reşegojiyê vê cînosayîdê têtin û mêdewanî ji her layekî peywendîdar çi li nav xwe çi li ser astê cîhanî ku bêne deng yêdî ev kuşte kuştare, ev operasyone, ev dagirkirine li ser gelê me nemîlîntin. Çunkî bi neheq ev xelke li ser rez û bax û gund û bajarê xwe yê têne derkirin û gundê xwe têne sotin û hezarahan hektarên daristanên me hatin bikeftin ber şewata hêrişê operasyonê zemînî û esmanîyên dewleta Tirkiye. Pêdiviye hem hikûmeta navendî hem jî hikûmeta Herêma Kurdistanê yêdî evê pirsgirêkê ciddî wergirîtin û bêne serxat yêdî bese kurê xelkekê bêtawan li ser esasê jîn û jiyara xwe li ser gund û rez û baxê xwe bêne şehîd kirin û qetil kirin. Dubare serê malbatên wesax hevxemî û hevsûziya xwe derdbirîn digel hemî şehîdê Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê. Serê rêz û newaz jê dicemînîn li hemberî şehadeta her Kurdekê tê ku şer û bi emek welat parêz. Dîsan ser saxî bû sercem malbatên şehîdên me li Şêlatzê û dubare rêz û silav bûye.